Wey lê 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 Efrîna min ê Delala ber dilê min ê Wez te nadim malê dinê Ez têm kuştinê ez têm girtinê Ez xwînê dimê. Belê xwişk û birayên hêja, roja we bi xêr û çawan baş in, wey roj baş birakê Îmad Beşar, ser serê min ser çavê min keza bi çawan baş in. Hêvî dikim hûn tevde baş bin, rehet bin. Birayê delal em ê îro ser rêbazê hebikî biştelin rêbaz evê ku xwe kir rêbaza Berzanî û nehcê Berzanî teban ev kurdê rojava ne kurdê bazdayê ji xwedê re ne lazim min jî bêriya we kiriye birakê Îmad min çawa bikin sefheyê min î facebookê hemû tiştek hatine girtin her kesê ku rabê yekî qewad yekî ersa yekî ji xwedê re ne lazim yekî tirsonekî ceban Yekî yekî bê ensaf, bê ehsas di ku derê de heye. Ê bê ez ji rêbazê me û ez ji Nehcê Berzanî me û heta ez bimirim ez ê ser rêya Nehcê Berzanî bim û heta ez sax im ez ê ser rêya wî Berzanî bim û ji rêbaza Berzanî dernakevim. Hemû jî ji bona çi? Ji ber ku şoreşa Rojava Xîreta Şoreşa Rojava ked e, Şoreşa Rojava te'b e, Şoreşa Rojava xwîn e, Şoreşa Rojava pere ye. Birayê delal, ev hemiçik ne ê ked û te'bê ne û ne ê pera ne jî ku karibin arîkarîkê rojkê herin, şevkê herin, meşkê aîdatkî xwe bidin, ew ne muste'id in wî tiştî dinyayê de bikin. Ji ber wilo jî ê xwe bikin rêbaz. Vêca min gava dijî vîdeok çêkir. Min ji menecayê xwe re şand sedî sedê bela bikê. Belê vêca min xwest ez ji Berzanî re bêjim. Yanî heta kengî hûn ê van bêaqiliya bikin. Evê ku xwe kir rêbaz û evê ku xwe kir nehic hemiçik xwe bi navê wan paqij dikin. Xwe li ser navê wan xwazin paqij bikin û li ser navê wan xwazin xwe şerîf bikin û xwe wetaniyata li ser navê Berzaniya lêxin. Ma carkê Berzanî çima nabêje van de baş a ûn xwe kir rêbaz û ûn xwe kir neç, kerem bikin arîkarîke bi me re bikin. Ya bo malbatê şehîda hene, pêşmerge hene, pêşmergê nexweş bavê can ser çava. Pêşmergê nexweş heqê dermanê wan bi wan re nine, birakê Nadir ser çava hatî. Heqê dermanê wan bi wan re nine, dermanê wan. Baş e her yekê ji we vamê kontokî vekin, her yekê ji we 50 horoyî bişînin li ser vî kontoyî, we mê bidin malbatê şehîda, we mê bidin van pêşmergê birîndar, evê gonikan zarokê xwe xwedî bikin, em ê arîkariyê bi wan re bikin. Baş hek hemiçka dikarin bê serê sedî not û neh dev ji rêbazê berneda û baz neda û nego em ne kurd in jî talî. Ê hem dîsa xwe bi rêxistinê kurdî yê bêm celalî ne. Celalî yê talî yê bêm goran in. Talî bin îslamî. Vê ca evê hal û nizanim serê min carna ji rêbaza ji rêxistina Berzanî sekinî. Rast e wekî rêba rêxistina Berzanî xwazê xwe paqij bike, berfê zibalê ji nav xwe derîxê. Ev çi zibala golxwekiriya bela û herekê radibê sêwelekek ersa kiş ku derê hebê diz î minafiqî necis ê bê ez nehicim ez ji rêbazê me rêbaza Berzanî û heram bê haya wî ji rêbaza Berzanî jî ne û haya wî ji Kurdistanê jî ne. Bes hima xwe bi rêbaza Berzanî paqij kê. Erê bira ku ma me çi jê ê musaedata ji ereba re ew kê ew nakê ew problem û mişkila wan e qurbana çavê we ma me çi ji wan e. Birayê delal bi rastî mijara me ev mijar bû vê cewê rojê ha jî ji xwe li Şingalê li ser mesela Şingalê bû ji xwe ew jina Ebûbekir El Bexdadî hawar hawar ya televîzyona Rûdaw. A bi murasileyê Rûdawê re ştexilî. Li ser miletê Şingalê û vegerandina miletê Şingalê û avakirina Şingalê û heqa pere hatina Şingalê re taliya wê ku îro cejna yan îro cejna mewlûda pêxemberê Îslamê ya sallallahu aleyhi weselem û nizanim çi ma kal Şingalê te te hazirî nekirina. Hey jina Ebû Bekir el Bexdadî mewlûda Mihemedê tê li Şingalê çi bikî? Ka ji min re bêje. Şingal şingala Êzîdiya ye ma cihê mewlûda Mihemed a. Tu bixwaze mewlûda Mihemed li nava rûdawa xwe xwe çêke bi wê destmalka xwe genî, bi wê destmalka xwe pîsik, bi wê hîcabka xwe. Vêcel ev tiştê wela ev tiştê ji me kêm maye got vêcel Şingalê jî mewlûda Mihemedê xwe çêkin. Ev ji maye ev maye got nekirine ber vî tiştî jî bikin. Yanî min televîzyon ji televîzyona Rûdaw munafiqtir nedîtiye. Televîzyonik yanî yanî bi rastî jî munafiq a. Munafiqek li ku dê de bê, xebatkarê wan e û îşçiyê wan e. Ji xwe dilbixwîn ker kerê çola ye, xwe kê zane û xwe zane hesab kê. Dilbixwîn mêr e ber cakê reportajê bi min re çêkê. Ez ê li ser wî û ene kesa wî biştexlim. Birayê de he telefona min jî ket deqakê. Her du werin ka tişkî binivîsin birano. Tişnî wiha bin, pirsnî wiha bin. Ji xwe Mewlûda Mihemed li Siûdiyê çênekirin, li Eqlîmê Kurdistanê çêkirin. Qurbana çavê we bes bêjin Eqlîmê Kurdistanê qehremanên qurban Tehkî ene Şingalîn wela istehilûn Xwedê birakên bi alîkî ve xebera te jî kanî bi alîkî ve xebera te jî birakê Îmad Beşar lê pam çilo bike. ولا يستاهلون يوم واحد من قهر التي قهرنا عليهم خلي شنگالين يساعدون Birayê delal qurbana çavê te, şingaliyê qenc jî hene, şingaliyê mêrxas jî hene, şingaliyê camêr jî hene. Em ji bo ji bona xîretkêşa em dikin, em ne ji bona vanê vaderayî ziman dirêjî bêfiil dikin. Ma ber heta sibe zimanê xwe dirêj bikin û ber heta sibe biştexilin. Em ê li gora demîr û ojanê xwe miştexilin. Xwedê em naçin serê çiyayê Şingalê xwe ji wan re nadin kuştin. Şingal ya Şingaliya ye ber Şingalî xwe bidin pêş û Şingala xwe ava bikin. Ne baz bidin û bêjin bêwel em Şingalî ne, Şingal ya Şingaliya ye û çênabê ti kes tê de bide û kerem bikin. Kerem bikin hin Şingalî. Lê hena ê mêrxas tê de hena. Ê camêr tê de mana. Ê xîretkêş tê de mana. Di wê derê de mana. Û wê ji xwe der ne lazim jî hene birakê min. Ma bêjim çilo bikim. Bavê can tişkî binivîsa Nadir Birakê Nadir Bekir gelek spas çavê te maç kim. Ku Rûdaw Vecil Zûrdaw li ser mafê jina ştexilî bû, mafê jina Rojava. Xwe kerê dilbixwîn hatibû bi yekê re ştexilî bû ya partiya Şekala, Şepala nizanim çi ye. Û vêca a pirs û pirsyar ji hev dikirin nizanîbûn cewabê jî xweşik bidin. Ê baş e Rûdaw çima li heqê li mafê jinê li başûrê xwe naştexilê? Kerê dilbixwîn. Çima mane salê 500 jinê Kurd li Eqlîmê Kurdistanê tên kuştin? Çima li ser wan naştexilê? Çima li ser kuştina jina li Eqlîmê Kurdistanê naştexilê? Mane ji bona sûretê selfîkî jin li Eqlîmê Kurdistanê tên kuştin? Ya gewa wî diya ji Xwedê re nelazim. Belê xwişk û birayên hêja, çavê we tev de maç dikim, silav û rêzê min ji bona we û ew şêxê munafiqa, şêxê munafiqa Şêx Ehmed. Şêx Ehmed xwedî dengê min bigihîte. Xwedê ji min û te re mezin a. Ya rêx, ya şêx, tu Ebdala Kuso û Welîd Umroyê bênamûs û nê werin ser safhata zimanê xwe li ser Rêxistinê dirêj bikin ser şoreşê dirêj bikin û dev bavêjin şoreşê ê ez ê qondera xwe bikim devê we. Eyn qonderê ez ê bi we re biştelim ku sefha min vegerê. Ya ya şêxê munafiqa, şêxê ji Xwedê re ne lazim. Şêx Ehmed. Xwediyê reha dirêj. Reha dirêj û munafiqî çi bêjin hev? Dîndar û munafiqî. Ya Şêx Ehmed. Got ne munafiq bûa te wê rojê ez derbas bikirma ta min eyara lingê te dîse bikira notona. Ya te û ya Abdullah Heso Welîd Umro. Ew munafiq in û tu şêxê wan î. Vêca tu şêxê munafiqa yî. Ya ji Xwedê re ne lazim. Belê birayê delal. Ka tişt tişt nabinvîsin birako. Çavê we tev de maç dikim, silav û rêzê min ji bo na we tev de gelî xwişk û birayên hêja. Go Xwedê bêya em ê carnî di bi hev re bidin ser youtube em ê ser youtube ji xwe re biştexilin. Silav û rêz hevalê bi rêz bixwin goştê bi rêz ta ûn bibin bi qewet û bi hêz. Ji goştê bi rast xweştir min e. Wer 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 det wer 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 şêxiko wer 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 şêxiko wer. Heger şêxo tu ji xwe rûninê Heger şêxo ji xwe rûninê ez ê te bikim gavanê ker ez ê te bikim gavanê ker. Xwedê ji min û te ra mezin e heta sefha min a mezin dîs vegerê ez ê hicûm bikim seraser. Birakê Beşar tu çawan î Îmad Beşar? Belê xwişk û birayên hêja. Hay dinyayê em çawa bikin? Dinya ne ji tişkî re ye. Dinya bûye bûye dinya qeşmera. Ê mêrxas û ê jêhatî û ê qenc tên kuştin û şehîd kevin û bin cangoriyê welatê xwe û tên girtin û tên tezîbkirin û qeşmer rabin vê cil ser wan diştexilin henekê xwe bi wan dikin. Şêxê Erdogan, Şêx Ehmed, Rêx Ehmed. Belê xwişk û birayên hêja çavê we tev de maç dikim û roja we tev de bimînî xweş û heta carek dir em ê li ser Lifê youtubê ji xwe re bi hev re biştalin. Berdewam bikin berdewam bikin hûn karin mutabaa min li ser youtube bikin. Çavê we tev de maç dikim. Silav û rêz. Beenden.